Remezan heyveke pîroz e. Çi misilmanê bivê rojiya xwe bigirê. Em hêvî ji Xwedê dikin ev sala werê jî ser me re derbas bibe û ya werê jî ser me re derbas bibe û em gelekî memnûn ji îqlîmê Kurdistanê. Texsîriya penabera nake û elhemdulillah em em rojiya xwe digirin û me hay tiştekî nîne. Rojîke xweş e, dinya ne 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 germ e, dinya cemidiye xweş e. Înşallah em tev de bi xêr û bereket em ê vê vê salê xilas bin û sala werê jî. Berî rojê teban destpêkê em belşin sibaha mezin saet 8 nanê me derdikeve heta saet 12 12 nîv. Hêva Remezanê de em dixwazin elem nanê germ bixwe. Em ji saet meselen yek û nîv du em dest pê dikin heta fitarê û piştre jî kê em sihûra jî çêdikin. Mezin saet 12 heta du nîv sê dîsa ji bo elem sihûra xwe nanê germ bixwe. Remezanê em dest marûka dikin, helwiyata re çêdikin û yanî marûk ji heyva rojê xuyayîne meqsed ji bo fitarê ye. Em saet 11 12 em belişin heta heta çaxê fitarê û çaxê fitarê em disekirin. Marûkê wilo germ didin alemê. Heyv heyva rojiyê ye, heyvek mubarek e ji Rebbil Alemîn. Însan bi rojî dibe, dilê wî dibijê her tiştî û bilexef tiştê cemidî. Di ser iftarê de, pişt iftarê de em li vê dike şeraba lêmûn, esîra lêmûn çêdikin, şerbatê lêmûn, şerbatê birtiqalê çêdikin, em temirhindî çêdikin.